Sibha bixêr temaşevan şopînerê Dirbêsiyê FM. Dirbêsiyê FM daketî kolana Dirbêsiyê bi gotinek pêşiya ya îro ku me ji we re hazir kiriye. Gotina me ya pêşiya jî dibêje, Rî dibe bi host lê dijmin nabe dost. Em ê bi hevdû re binerin sehkên çawa gelê me vê gotinê şîrove dike. Bi me re. Merheba ji te re apo. Ehla sahla. Çawa ne? Sax ya. Sihet çawa ye? Elhamdulillah îdare baş. Êde elhamdulillah. Em dikarin navê te nas bikin? Navê me Zedîn. Belê. Tu ji vir ji Dirbêsiyê? Belê. Apê Izedîn gotinek pêşiya heye dibêje, Rî dibe bi host lê dijmin nabê dost. Nabe dost. Te pê bihîstiye? Ha çawa? Çi mana wê ye? Dijmin dijmin e, nabe dost. Dixwere dostê te bi xayîne bi te bikuje. Ne. Ebeden. Ana Erdogan dibi dost. Ya ez dijmin derê cî ûrayî. Nabe dost, ne wilo ye? Ya. Belê. Saet xweş be apo. Sağ ol. Gelek. Qewet be ji we re. Wey rehma Xwedê li cihê te be. Çawa ne? Sax be. Dikarin te nas bikin? Ez Ehmed im. Belê, apê Ehmed tu ji Dirbêsiyê? Ehmedê Ebdurehmanê Baravî. Serçava tu ji Dirbêsiyê? Ewa. Belê, serçava. Em te jî nas bikin apo? Arif. Tu ji ku derê yê? Ji Dirbêsiyê me, berê Sewaba de bûm. Belê, serçava. Apo ez ê pirsekî ji te bikim. Gotinek pêşiyayî dibêje, Rî dibe bi host lê dijmin nabe dost. Te pê bihîstiye? Çi mana wê ye? Ti carî nabe, çê nabe. Kî çê nabe? Ma dijmin dijmin çawa dost be? Yanî dijminê me re ti çerî nabe dostê me. Nabe. Nabe dost. Dibe ev mana wê. Weyla mana ev û rast gotin ma. Her çawayî. Yani wexta sarê biçûçî bi dijminî hebe heta ev extiyar bû mezin bibe ji bîra ji bîrayê narin û ava dijminî wî ye waya. Yani tim ji bîrayê nebe bi bala wî de ba. Te tiştekî dî bêje? Wele batil e. He na salî ciyê xwe de yî. Wek me û kî? Wek me û zarwa me. Zarwa kî yanî. Tirka. Belê. Belê saeta we xweş be. Sağ be, ser çavan. Merheba ji te re apo. Aleyk salam. Çawa ne? Sax be. Dikarin te nas bikin? Ahmed Gaso. Belê, tu ji vir ji Dirbêsiyê apo. Erê. Belê. Apo gotinek pêşiya heye, ez ê bidim ber te, ez ê binerim tê çawa ji min şîrovekê. Ev gotina pêşiya dibêje, Rî dibe bi host lê dijmin nabe dost. Erê. Tu zan çi wateya wê? Rî dibe bi host, dijmin nabe dost, dijminê me re tu carî nabe dostê me re. Ê mêraj me re bikuje. Ya me re mêraj wan bikuje. Nabin dost. Tim dilê wan ji me re venabe. Belê yanî riha însan dirêj dibe, guhartin çê dibe lê dijminê me ro. Gelek ana riyê wan wilo ne. Belê. Eh, ev e. Saet xweş be apo. Xweştir e. Ala sala. Me pirsa gotina xwe ya pîşiya ji te jî bikin apo lê destpêkê em te nas bikin. Ez Ebdirehman Welî Îsa ji bazarê Dirbêsiyê me. Ser çava apê Ebdirehman tu li vir li Dirbêsiyê dikana te heye tu çi karî dikî? Na walla em mezifin di mîra de zû de em tê de ne. Ana tu daketî sûkê di kar marê te heye çi? Erê walla hebe kar hebû me bir serî. Îşallah her tim hûn karîbin karê xwe biqedênin. Ev gotina pêşiya dibêje, Rî dibê bi host lê dijmin nabê dost. Tu çawa dikarî ji me re şîrove kir? Şîrove bikim, wek dayika elemê nabe dayika me re, dijmin jî nabe ê me re. Saet xweş be. Saeta xweştir. Sax be. Merheba ji we re. Ehlen sehlen. Çawa ne? Sax. Dikarin te nas bikin? Navê me ba min dikin Bavê Wehîd. Bavê Wehîd. Qey lawkekî te tenê ye Wehîd e? Na wela elhemdulillah xwe tela te Xwedê ji te re bihêlê. Belê. Em te jî nas bikin? Wela ez Hemê Qesab im Bavê Îdrîs. Belê ser çava apê Bavê Îdrîs. Gotinek pêşiya heye dibêje rî dibe bi host lê dijmin nabê dost. Hûn zanin mena wê? Zanin çi ye? Yani sualeke. E. Rî dibe bi host lê dijmin nabê dost. Çi ye mana wê? Dijmin nabe dost. Ê Xwedê de ya. Tu nizan. Ez nizanim. Ka tê zanî bê ap. İnşallah me zanibû. Ka hele bêj çi ye? Dibe rîh dibe post yanî dibe livîn. Livîn ji çê dibe ji rîha tu hev biqusînî hev qesrî bes dijmin nabe dost. Kesê di ne ji xwîna te be û ne ji diyaneta te be ew însan nabe dostê te. Ha hîmayeta xwe pişta xwe pê girê met. Ha mero dibe kole wê çaxê ji alemê re. Divê mero pişta xwe bi merwê xwe, bi diyaneta xwe, ehlê qewmê xwe girêdê û bi ehlê îmanê rastiyê re ev ev bi mana wê. Dijmin nabe dost. Saeta we xweş be. Sehla. Ser çava Xwedê we biqîne. Saeta we jî xweş go we mecal da me. Gotina me ya ku digot, Rî dibe bi host lê dijmin nabe dost, wateya wê li gorî me ji nava xelkê xwe me bihîst, ew e dibêje ku tu carî ew mirovê ku dijminê te bê, tu nikare hevaltiya wî bike. Ji ber dijmin dijmin e. Mîna ew dolpiyê ku hilkişiya ser pişta reqê ji bo ku wê rakê bivê berê ewlehiyê lê pê veda. Eynî wisa ye, dijmin ti carî tu nikare dostaniya wî bike. Ev bû gotina me ya pêşiya li benda me bin heftiya bê bi gotinekî nû, gotinekî pêşiyê me, kalepîrê me ku em bi we re parve bikin ji Dirbêsiyê FM. Hûn her şad û bextewar bin.